Li Kurdistana Sûriyê piştî ku bajarê Efrînê û gundewarên wê rastî karesatên mirovî hatin di encama siyasetên çewt yên PYD ku bi behaneya şerê li dijî PYD, artêşa Tirkiyê li gel çekdarên bi ser hikûmeta demkî ve êrîşî bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê kirin û derbasî bajar û gundewarên wê bûn ku di encam de serkirdayetiya PYD û kadroyên pkk bi awayekî nezelal û ji dizî ve Efrîn bi cih hiştin û çarenivîsa sivîlan di destê grûpên çekdar û mayînên ku PYD bi xwe di malên wan de çandî hiştin. Niha jî piştî şikestina PYD di rojhelatê Feratê de û Efrînê, îro Aldar Xelîl serkirdeyê pkk û tevdemeyên ser bi PYD ve Daxwaza yekrêziya navmala Kurdî ji Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê dike ku gavhan berev tev demê ve bavêje û di heman demê de jî daxwaza girêdana Kongrekî Niştîmanî Kurdistanî ji ENKSê dike di demekî de ku bi dehan serkirde mîna serkirde Ebdurehman Apo û Behzad Dorsin û Fuad Îbrahîm di zîndanên PYD de çarenivîsa wan ne diyar e. Endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê û endamê Polîtbûroya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê Fuad Elîko wiha bersiva Aldar Xelîl da ku parastina mal û milkên Kurdan û welatiyên sivîl li Efrîna Kurdistana Sûriyê ne bi mayînkirina malên Kurdan e. Elîko di heman demê de serbar kir ku Eldar Xelîl û partiya xwe xwe di nava rêzên Tevgera Rizgarîxwaza Kurdistana Sûriyê de nabînin û tu projeyên neteweyî û kurdayetî di nava program û pêvajoyên karê wan de tune ye.